ئیسال لە جەمە ساڵێک تایبەت بوو ji ber yekemîn sal bû minhacê rêveberiya Xweser tê di ezmûnê refê niha û refê duazda çêbû. Ev li ceme karekî dîrokî bû. Ew ê tesîra wê li ser xwendina me pir bi û aniha xwendekar û malbatê xwendekara moralê wan bêtir bilind bûn yanî. Ezmûnê me di îsal de sala 2021 de çêbûn bi rengekî herefî her tişt hat hazirkirin ji şopandina ji pirsêk hatin danî ji her alî de em karin bêjin ana ev ezmûn ê bakalorya jî û ê refê niha jî her du jî serkeftî bi derecak mezin derbas bûn. Ji bo refê niha reca serkeftinê heftê û pênc in. Ev rêca li ceme tişkî pir baş e. Em karin bêjin navnetewî jî bi vî rengê hanîne. Em bi xwe razî ne ji vê rêcahanê. Me hemû tişt amade kirine ji bo na xwendekarê me refê daha bixwînin. Îsal nêzî 20 dibistanê fî şezazî me mêvekin. Gelek ji xwendekarê me karin herin van dibistana. Sînaî, ticarî, çandinî ziraî, tenduristiyê. û du dibistanê dinê jî belkî bên vekirin dibistana nefit a petrol û a beytera jî em haziriya wê dikin. Serê sedî pêncî ji pila ev tê ji nerxandina xwendekar û şopandina wî ji destpêka sala xwendinê heta ezmûnê. Serê sedî pêncî nerxandina mamosta û dibistana ji xwendekarê xwe re. Serê sedî pêncî ji pila ev in. Serê sedî pêncî ê dinê ew pilêk di ezmûnê de kom kirine.